Berdevka YPJ'ê Ruksen Mihemed li ser entegrasyona demokratîk axivî û diyar kir ku di meha Nîsanê de hevdîtineke fermandariya YPJ'ê bi Wezîrê Parastina Sûriyê re çêbûye. Lê heta niha tu bersiveke fermî nehatiye dayîn. Her wiha da zanîn ku ew ê di demên pêş de jî civîn çêkin û tê de wê daxwazên xwe bînin ser ziman. Jin dikin yan jî em behsa YPJ dikin ji hev qut nîne. Îro mijarê entegrasyonê ye. Entegrasyon çawa ye? Şeraketa heqîqî ya jin di vê avakirinê de. Îro em dibêjin eger 60 sal 64 sal dervay ku dîrokên dîtir ku rastî jî hebûna jin qebûl nekiriye. Di rejîma Be'es de jî em bêjin eger em rexnên ku îşte jin tê de mafê wê nebû di vê sîstemê de ne xwedî biryar bû ne xwedî hêz bû. Eger em rexneyên wisa li vê rejîmê dikin gerek em wê derbas bikin, gerek em serrast bikin. Eger rastî jî em dixwazin Sûriyekê ku hemû mozayîkê xwe de nav xwe de bihewînê, temsîliyeta wê bike, hikûmet e, parlamento ye, ger rastî jî wê temsîl bike divê ku her kesî nav xwe de qebûl bike. Şerekete rast qebûl bike. Ew jî destpêk ger jin nayê qebûlkirin çawa ne kî tenê jin jî were qebûlkirin. Îro yek du jin di hindek ciyan de cihê xwe bigire ew ne tê wateyê ku îdî xilas jin mafê xwe girt, îdî statûyê xwe girt ne wisa ye. Îdî statûyê jin divê ku fermî di destûrê de bi biryarên zelal, bi pratîkên zelal Di destûra Sûriyê de were bicihkirin. Sûriya nû ne tenê Sûriya nû ne tenê bi wisa bi çend em gotinan tê kirin yan jî her çiqasa em bêjin jî me dîrokekê ku nav da avakirin, pîvan, prensîb di şer de, di jiyanê de, di rêxistinbûnê de, di avakirinê de her tişt di nav sazûmaniya me de wek YPJ heye. Lê eger em behsa artêşeke nû bikin a Sûrî, divê ku YPJ hebe. Çi biryar be yan jî çi nîqaş be divê ku derveyî îradeyê însanan nîn be. Niha wek YPJ helbet xwedî stratejîya me heye. Demê me bi Wezîrê Parastinê re rûnişt, fermandariyê me, şandeyê me ku çûye bi Wezîrê Parastinê re rûnişt, pêşnameyek pêşkeş kir. Resmî pêşnameyeke Girîngiya hebûna YPJ di nav artêşê de hemû tişt stratejiyê me, nêrînê me tê de hebû. Heta roja îro jî tu bersivekê resmî me bi resmî em çûn gel me hevdîtin kir. Divê ku divê ku bi awayekî resmî jî bersiv bihata dayîn. Heta niha bersivek nehatiye dayîn. Ji bo wê jî niha demê pêş de hindek civînên me hene. Wê bi hikûmeta Şamê re çêbibe. Ademkî re. Lê ev civîn divê ku rastî jî li gorî rastiyê nêzbûna ji beşê herî girîng re were çêkirin. Ew hêza ku rastî jî axa Sûriyê parast. Axa Sûriyê parast, nirxên Sûrî parastin, îro nirxê jinan parast, hebûna jin parast. Ji bo wê jî divê ku di diyalogê me de jî, di gufgu di nîqaşan de jî ev ya were berçavkirin heqîqetek e. Jin li kur deverê dibe bila bibe, divê ku parastinê wê hebe. Demê ku em behsa jin dikin.